bi şêweyekê fermî û di nav ahengekê de ragihand. Ev ragihandina henê diyar e zêdebarî amadebûna xelkê dilsozê Êketiyê di vê ahengê de kandîdê wa jî amade bibûn û hindek birge û made ji bernamê wana hate diyarkirin bi rêya wan peyv û gotarên ji layê serokên lîsta ve hatine pêşkêşkirin herwesa ji layê Birêz Herêm Kemal Axa endamê Serkirdayetiya Yekîtî Niştîmanî Kurdistan. Xeleka me ya evro ke li ji bernamê dengdan dê ya taybet bîtin li ser bernamên her du lîstên 266 û 77 bo civata parêzgehê dê mêvandariya Berêzan Mihsin Osman yê kandîdê jimare êk ji lîsta 266 û Cemîl Celal Ebdulqadir Duhokî Kandîdê jimare êk ji lîsta 77 ya civata parêzgeha Duhokê bi navê xwe û bi navê hev bixêrhatin her du berêz dikin bixêrhatin ser seran ser çavan. Mamosta bernamê ku hatiye danan bo civata parêz bo civata nînerên Iraqê bernamekê diyar e yê têr û tesel e bes ez dê ji dîbaca vî bernameyî hez dikim pisyarekê jê bînime derê ku Tê de hatiye dubare avakirina dewleta Iraqê piştî sala 2030 ronahî anku ew ew dewleta piştî 2030 ronahî dîtiye ve careka dî eger dilsozî û pêdagîriya Kurda nebaye ew dewlete nedihate avakirin û Kurda pêdagirî li ser binemayên birayetî û edalet û demokrasiyê ya kirî heş 2003 heta nûke. Ev e her çend rast e. Lê pisyar ew e, êdî Kurd dê berdewamiyê dene vê siyasetê ya ku heta nûke hate meşandin li Bexda. Kurd çend çend mifadar bûn ji vê siyaseta henê ya tewafiqî kanê tu navî lê danî ya demokrasiyetê ya pêkvejiyanê. Kurda çi mifa jê wegirtiye û dê berdewamiyê dene vê siyasetê wekû lîsta 266? Ez bawer dikim siyasetê de berjewendî temîşeyê tên bes heval temîşeyê nînin. Di siyasetê de tektîk beramberî bûyera û pêşhata tê de guherîş qonaxekê bo qonaxekê, qonaxa ku piştî ketina Saddam û rewşa Kurdistanê rewşa aboriya xirab, rewşa siyasiya xirab, di wê qonaxê de bo Kurda û bo Iraqê û bo Yekîtî Niştîmanî Kurdistan jî gaveka geleka giring bû ku giringî bite dan Iraqê wek senter û derfetek wedî bite dan piştî rejîma Saddamî ku ev ê desthilatdariya Iraqê bikin ku ew dê bi çi rûy û bi çi enyet serederiyê gel Kurda kin. Di wê rê de Kurdan wêketî bi taybetî milê xwe da ber ku rewşa Iraqê berevê hêminî biçîtin û mesela ku prosesa demokrasî bête kirin û diyar e her kes dizanî din rolê yeketiyê û wê berêz Mam Celal bû Pêkvejiyan û rêkxistina Iraqê ya çawa bû. Lê belê ev rû pêşhatit nûke di Iraqê de û rewşa aboriya baş ya Kurdistanê ya hêminiya baş, diyar e dê ev rûke xwendinê dî beramberî Iraqê hebin heger hat û Iraq li ser hindiya ew dibîtin ku mafêt Kurda pê li ser mafêt Kurda danîtin, çi li ser dabirîna cihê di veqetiya ji Herêma Kurdistanê bîtin, çi li ser vê mesela ku bêjin ya leşkerî yan bêjin pêşmerge li ser mafê dermale û Piledarî û beşdarîya di eskerê Iraqê de. Ev e mesela siyasetê de meselen reng û rengvedan e ka dê Bexda çawa serederiyê digel me ket, diyar e dê bersiva me jî li gor serederiya Iraqê bît. Ji destpêkê heta nûke Kurda li ser axaftina te te gotî berjewendiyê di berdewamê te yên bes hevalê berdewam nînin. Yanî Kurd şiyayne bi xwe hevala çêken û şiyayne berjewendî di xwe parêzin. Yanî peydakirina hevala û peyda û peydakirina yanî bijîn destpekirina ya ya berjewendiya girêdayê rewşan e. Yanî îro em bixwazin nexwazin dinya bi rêka teknolojiya û parçediyê Kurdistanê û xelkê me yê derve û dostê me yê derve jî Kurda şiya gelek dosta bi xwe peyda ke yanî ser astê yanî em bi nimûne bêjîn bi sedan fîrm yanî kargeh û fîrmê Ewropî nike û yê Rojava di Kurdistanê de ne bi sedan meselen konsul û ew tişt Kurdistanê de ne. Hebûna wa fîrma li Kurdistanê an kargeha li Kurdistanê, hebûna wa konsula û dam û dezgehê di kultûrî û bazirganî di Kurdistanê de ev e bi xwe bo me gerentiyekê detin ku êdî em nakevîne ber gefa ji bo parastina berjewendiyê di wa kargeha û wa konsul wa ew êdiya ev e bi xwe bo me peydakirina dostekî ye û peydakirina berjewendiyekî ye û vekirina dergeh û rêkan e ku em gel dinyayê serederiyê bikin. Çi li ser astê diplomasî, çi li ser astê bazirganî û çi li ser astê rewşenbîrî û siyasî yanî. Li ser astê Iraqê mebesta min ew bû ku di qonaxên derbasbûyî de Kurd şayîne hindek hevpeymana bi xwe çêkin, piştbestî pê bikin. Wesa diyar e li ser wekî dibêjin li ser ser xerîta ya siyasî. Kurd neşiyayne wê pêngavê pavêjin. Bo nimûne Malikî Kurda hevpeymanî digel kir û di mahiyê li cihê ku pirsên helawîstî bêne çareserkirin ders navbeyna we de meztir lê hate ve. Yanî serederî digel Malikî em diyar e ku Kurda rû tê de hebû bo peydabûna Malikî û cidawaziya Kurda digel Cehferî piştî ngînana Malikî û dabeşkirina parta wî Kurda di wê re de rol hebûye. Lê belê eger ev rûke Malikî nêtin meselen digel Kurda ye yê hemaheng bîtin an yê hevdeng bîtin diyar e serederiya Malikî digel Kurda ne bi êk awa ye ne bi êk reng e. Çunkî reftara Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û partî digel Bexda ne bi êk awa ye û ne bi êk ast e ji ber hindê bersivêt Malikî û vejena têgihiştina Malikî û serederiya wî digel Yekêtî Partî ne bi awayekî ye. Lê belê heke meselen Sehkeynê cihê da bi roj Kurdistanê ev rûke di hêla praktîkî de Kurd birêve dibin yanî Kerkûkê û cihêdî Kurd birêve dibin. Rast e bi awayekî fermî yanî cihê di veqetiya ji Kurdistanê ne ser Herêma Kurdistanê lê belê ji aliyê Parastina ji layê pêşmergehî ve, ji layê birêvebirinê ve, ji layê asayîşê ve, ji layê polîsî ve Kurd birêve dibin yanî. Belê. Berêz Cemîl Celal, bernameyê heve hate ragihandin û mawê çend rojeka jî dîsa hînê diketîne di karî de wekû bangeşa hilbijartinan. Bi şêwekê giştî di mawê şeş rojên derbasbûyî de, heft rojên derbasbûyî de bangeşa hilbijartina heve çawa hersengandiye? Zêdegavî hatîne kirinê derheqa lîstên cuda cuda de bêjin dam û dezgehên hikûmî hatîne bi kar înan bo vê bangeşê delîva bangeşê bû bo hevalê te we çend ya li bar e? Bi rastî heta hedekê ke em bêjîn heta bi pênc şeş rojê çûyî bi şikilekê am baş hatiye birêveçûn. Bes her çende gelek zêdegavî jî hatine kirin heke me li gelek raporta dît gelek televîzyona dît yê cure cur. Xelkekî tecawiza kirî xiroqatê dikirîn meselen posterê biraderê dixwe hevalê dixwe kandîdê dixwe yê hatine dirandin yê hatine ne sîvîdar em ev tişte rî nedetin û em vê heyvê bi serferazî û bi serbilindî beyne serî. Bi rastî cihê daxê em lazim e yek û du qebîl bikeyn. Her çawa min heqê heye ez xwe kandîd dikem biraderê min jî heqê heye li anî diyê siyasî heqê hey. Em rêzê lê ku dibigirîn em bo xelkekî diyar keyn em Teqebila xeyrî xwe dikeyn em teqebila birayê xwe dikeyn bila layanekî diyê siyasî bîte sivîdar im ya berdewam bîtin ev şole û serbilindayî pişte serî. Berez di eger em behsê zêdetir bercestekirina azadiya raderbirînê bikeyn û ragihandinê bi taybetî li parêzgeha Duhokê wekî di xaleka bernamê lîsta hewa de hatî xwendina te bo vê pirsê çawa ye? Yanî çi cûre hizr û bername li ber destê hewe hene Ku zêdetir bêjin biyavê azadiyê, asûyê azadiya ragihandinê û raderbirînê berfirehtir lê bikin. Li vêrê ez bêjim bi daxewe yanî ya ku bêjin xwestka wisa neba yanî di dam û dezgehê îlamî hemî bi ser layanê siyasî ve hatine girêdan û hurriyet sehafe, hurriyet rey em bêjîn geleka kêm e û bi sinûrkirî ne. Ez hêvîdar im ev tişte nemînîtin. Em di hewl deyn li vî tiştî ku heke em neşên hemiyê xilas keyn em em hewl deyn kêm keyn em hewl deyn hurriyet rey bigay me hurriyet ferd hey ku çawa tebîrê ji xwe diket her çende me hende hende tiştê kulturiyê ten yê pê miqeyde hende tiştê îctîmaiyê me pê qede me hende tiştê siyasiyê ten yê pê miqeyde ev ben cûmenî em muhawele bikeyn evê tiştî kêm keyn û ev ev sehafe ev wer ser layanê siyasî ve hatiye girêdan em piçekî kêmtir lê bikîn. Seydê Cemîl li goreyî raporteka Neteweyên Yekgirtî li ser astê Herêma Kurdistanê parêzgeha Duhokê bi pila dumahiyê têtin bo gelek biyavên xizmetguzariya hewa wekû Encûmenê Parêzgeha an bijîn lîsta 77 bo civata parêzgeha Duhokê Ev raporta hanê li ber destê hewe heye. Hîn şayne ewan dataya berdest bikin û bo xelkekî bidene diyar kirin û û planêt hewe dê çi bin bo bo kêmkirina vê cudahiyê di navbeyna parêzgeha Duhok û bêjin parêzgehê diyê di herêmê de an yê di Iraqê de. Belê ev datayê li ber destê me heyîn bi rastî cihê daxê ne ew jî em careka dî bêjîn her çend del hinde ragihandina hatibû kirin ku dî Silêmaniya siza daye bes piştî me ev date dîtîn em bêjîn Duhok ya siza daye. Bo mîsal ez bêjim mesela hejariyê û feqîriyê li Duhokê 5,8 e, li Erbîlê 3,6 e û li Silêmaniyê 2 e. Heke em beraxdeyînê gelek gelek ferqa li vê dirkê hey ew cihê daxê ye bi rastî. Û gelek tiştê diyê heyîn. Mesela em bêjîn bêkarî, betale. Li wê mesela em carekayî bêjîn neh e mesela li Duhokê nisbeka bilind e, belkî li Erbîlê 7,6 e û li Silêmaniyê 6,6 e. Li vê dirkê jî em em Hemî hewlê dixwe bidin ku em çawa kargeha peyda kin, firas emel peyda kin ku ev xelkê bi kefte karî û vê betalê pêlîn. Em mesela behsî dexlil ferd dikin, mesela her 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 êkî çend geh tê serê salê. Mesela Duhokê em bêjîn 5663 dolar digihene her serê kesekî. Beynema li Erbîlê 7953 digihenê. Em bêne Silêmaniyê 9346 dolar serê salê digihene her kesekî li bajarê Silêmanî. Ev firoqate rastî cihê daxê ne. Em bi gavê şên bêjîn Duhok ya siza daye. Ne Silêmanî ya siza daye. Ev date jî hemî taban Munazamatê Umem Mutehîde tînayne xarê, çi layanê siyasî neynayne xarê û kesê çi mexsed jî pê nebûyne. Em behsê emrî bikeyn meselen. Em meadelê meadelê emrî menteqa Duhokê bijîn bajê Parêzgeha Duhokê. Parêzgeha sinorê parêzgeha Duhokê hemiyê 68,51 e. Em bêne Erbîlê 70,48 e. Heke em bêne Silêmaniyê 71,4 e. Ekîd ev tişte jî şinde tiştê dî tê. Mesela meselê jîngehê tên, meselê meîşetî tên, meselê qeleqeka nefsî tên, yê yê nemirtahiyê tên, va tişta hemiya tên ev hemî tesîrê dikin. Heke em bêne meselê solîna meselê mecariya em bêjin. Ev proje hatine cêbeçikirin li Duhokê nizbe 5 sedê ye. Rastî cihê daxê ye û bajêrê Duhokê coğrafiyeta Duhokê heke em berê xwe deynê pisanahîtirîn coğrafiyete ku mirov va solîna çêket, va mecariya çêketin û ev xelkê hemî îstifadê jê biketin. Her em bêjin karîsatê di barana û va tişta tesîrê li xelkê neke xelkek zerarmend nebîtin. Em bêjin Duhokê 5 sedî hatiye tenfîzkirin. Heke em bêne Erbîlê 15 sedî hatiye tenfîzkirin. Heke em çîne Silêmaniyê 83 sedî hatiye berê xwe de cewazî çend ferqet nabeyna vê û vê de. Rastî ev hemî cihê daxê ne em wek parêzgeh em hewl bidin pêk ve wek birayane xelkê vî bajêrî em hemî pêk ve şol keyn em encamekî bînîn em va data nêzîkê yekê bikeyn heke em baştir lê nekeyn û Yani me ev e. Yani ev ev bo çi vedigerde yani em em şin bêjin ev ev ciyawaziya di van hemî biya va de nabeyna Duhok û Silêmanî û Hewlêr de ku ku Duhok li pila di mahiyetê de hemî wan biya va de ev eger çi ne yani xwendina te bo çi ye bo kê vedigerin bo desthilatê ye bo bo Em şên vê pisyarê bînerê xwe yê ezîz bikeyn. Em bêjin ev e bo kê dizivirîtin. Bi tekîd ev e bo desthilatê dizivirîtin, bo bo hikûmeta me dizivirîtin. Bo ferq û cidayê dizivirîtin ka kîrê çol kiriye û kîrê şol nekiriye. Bo çî ev xelke hemî wekî yek nabît. Kurdistan hemî êk e. Em vê gavê dawê bajêrê bajêrê tixarê bikeyn belkî wa wez'ê em nîne yê misteqir e. Yê me hemî tiştên me yê misteqir in bes ferq û cidayî bedaxewe ya di navbeyna va. Tê de gotin ku ku rêjeka budca parêzgeha Duhokê bo hindek parêzgehê dî tête îstixlalkirin ev çend rast e? Belê ev e jî rast e. Wek hinde datê ber destê min meselen nisba mîzaniyê meselen bo muhafaza Duhokê 6,1 terxan kiribû û noto çar jî dimînîtin bo Erbîlê û Silêmaniyê. Bi rastî ev e jî cihê daxê ye. Lazim e em wek xelkê sinorê devera Duhokê em bêjîn. Em bi tiştî qebîl nekeyn û em wek encûmen li ser vê bi rastîn bi diristahî ku edaletek wekî bijîn dadperweriyek edaletekê bêxîne nabeyna va data û va reqema û vê mîzaniyê. Mamosta Mihsin, ez ê zivna ve ser axaftina te, te gotî di siyasetê de berjewendiyê di berdewamiyê heye bes heval di berdewam nîne. Te pêşî du roja di çarçovek bername kanaleke esmanî de te da bi xuyakirin ku îtîfaqa stratejîya di navbeyna partî û yeketî jî de nûke hîç wateya xwe nemaye. Eger mabî jî wek naverok wateya xwe nemaye. Yanî mebesta te ew e ku piştî vê xolê merc nîne ku êketî li Bexda tehalufê digel vîlanî û lanê heye biketin? Yanî diyar e peydabûna îtîfaqa stratejî li rewşekî peyda bû ku di navbera yeketî û partî de ne aramiyek hebû, ne yekgirtinek hebû. Di wê qonaxê de pêwîst bû ku îtîfaqa stratejî bête kirin bo parastina hin destkeftan. Lê belê ev rûke ji em şê qonaxê derbas bûn ji mesela hêmnî, ji meselê qebûlkirinê û di hilbijartinê borî de teyvaneh de diyar bû, pêkhatina hikûmetê de diyar bû ku îtîfaqa stratejî tenê ser kaxezê ye û reftara Partî Demokratî Kurdistan jî her ji derhênana neftê û her ji firotina neftê awayekî şefaf nebûye, tenê ew dizanîn çawa ne, girêbestê to çawa têne girêdan, bes partî dizanîtin, layanê din nizanîtin, ji ber hindê jî ev rûke em bixwazîn nexwazîn em hember Bexda derzek ketiye di mabeyna me û Partî Demokratî Kurdistan hember ber Bexda û partî destpêşxer bûye ku ew ders çêbîtin, çunkî heta şandê me çûna şandê me bû derveyî herêmê û serwet û samanê me û xalê gumirkî hemî partî tak rewane diketin. Yanî di erdê jiyanê de. Îtîfaqa stratejî nemaye. Belkem ser kaxezê mabîtin lê belê di hêla praktîkê de ew nemaye û ez min li televîzyonê te got ez amade ji her cihî bêjim û ez dixwazim eger layanek bêjit masanîne em ser diyalogê bikin ser xalê hûrtirê di meselê baxivîn ka çawa ev îtîfaqa erdê jiyanê de nemaye. Belê te got te behsê şanda kir. Ew şandê çûne Bexda bo danûstandinê li ser vê pirsa neftê û budcê û mûça ew şandê tenê nûnerê Êketiyê jî di nav de hebûyne. Nûnerê Êketiyê wekî wekî resmê digel çûn bes wekî biryar wekî Boçî nûnerê Êketiyê dê wekû resm çît yanî? Yanî ew axir ew ewê wê ewê gerê wekir û û givaştinê givaştinê qaîdê Êketiyê wekir ku êdî bêşte serkirdayetiya xwe ew îstratejiyet ew ku bin îtîfaqa ser digel partî û ew da davegeran gel partî êdî bes e. Ji ber hindê em bêjîn Qaîdeyê ketiyê û hişmendê ketiyê û ragihandinê ketiyê û kadirê ketiyê astê cuda cuda givaştinek ser serkirdayetê xwe çêkir û serkirdayetî jî gehişte wê rastiyê ku ev rûke îtîfaqa stratejî di axa jiyanê de çi wate nînin. Kewate li Bexda di xwe re bihêtin da şêwê yê serederiyê yan yê teamulê di navbera lîstên cuda cuda yên kurdî de li wê dirkê dê çi şêwazekî bi xwe vegirîtin? Ez bar dikem bo me li Kerkûkê diyar bû ku Şêwazê çawa jêk cudabûn hebû beramberî pirsa Kerkûk bi mesela hilbijartinê. Ew bi me xaleka destpêkê ye yan jî îşareteka bi hêz e ka em dê çawa berew Bexda çîn. Diyar e me pirsgirêka me digel Bexda em divêt gazda ji Bexda nekein, divêt em gazda ji xwe bikein. Em, me ew ruhiyet û ew giyan heye ku me gotareka hevbeş hewîtin û di ser gotara hevbeş de bêy ku em ser miletê ku dora derbas bîn belku em berjewendiyekê li ber çavê xwe bigirîn bo vî miletî. Eve bo me diyar bû, ez hêvîdar im ez ê şaş bim di vê xalê de, bes ewa Kerkûkê û xwendinê di ev rosa diyar in, eger em vî şêweyî yê ku ê ku du qebûl neke helgirtina risman de û bangeşê de, ez bawer dikim eve destpêkeka geleka bi veke ku em Bexda ji de gotareka hevbeş nebîtin, lê belê eve pêşwextî ye, ez hêvîdar im ku li Bexda bi awayekê dî bîtin, diyar e jî li Bexda dî kengî birayê te didan li ser sengê partan e ku her partek her lîstek Dê sengê wê li Bexda û bi deng destveînana denga dê çawa bî li Bexda ku em zanîn yanî em rolê yekêtî li Bexda zanîn bo nimûne kak Xalid Şiwanî yanî her kes zanîtin ku rolê kak Xalid Şiwanî li Bexda de beramberî pirsa kurdî û beramberî madê 140 û cihê veqetiyê de çawa bû dê li vêrê mînîtin ku xelkê me dê çawa deng dit û dê lîsa me çawa deng destveînîtin dê li wêrê seng û biryar nêne guhorin. Berêz Ne her tenê lîsta 266, renge hemî lîstê Kurdistanî bo vê carê perlemanê û xwe li borî jî de perlemanê Iraqê de ew seng û hêze nebû ku ku bişêtin biryara êklaketin. Edê pîçekê ji vê pisyarê derkevim mesela damezrandina hikûmeteka tewafiqî, birêvebirina demokrasiyeteka tewafiqî di Iraqê de, dabeşkirina posta ser esasê yê yê netewî yan tayîfî Ev sîstemê henê yê tewafuqî temî tiştekî de bo qonaxê bihêtin de dê berdewam bîtin sererayî ku li pêşîn û ke li goreyî şirova gelek çavdêrên siyasî feşeleka mezin ya xalî. Yanî em eke em destpêka xwe dest pê bikin ev heft heyve me neçe hikûmetekî pêk bînî û piştî du sê heftê dî dengdanê te dan û piştî hingê em hikûmeta Bexda pêk bînîn. Yanî Ji hikûmeta me, nedamezrandina hikûmeta me û di mawê heft heyva de ev e bo me îşaretek û destpêkeke ku em dê li wêrê hevdeng bin an ne hevdeng bin. Li rewşa Iraqê bi xwe yanî rewşa Şîa jî rewşa Sunna jî ne hinda li bar e. Em bînin meselen Cemaetê Sedr û ê Laydî û ew nakokiya di nav pêkhatê di Iraqê bi xwe de nakokiya wan jî ya dijwar e. Ne bes ya Kurda ya dijwar e. Lê belê eger Kurd Hêlê dît hevbeş de yanî meseleka netewe bît, mesela sunne bin, mesela dîrok û tiştê dî bin ku tişt hevbeşî teyn, ez hêvîdar im kurd eva bikene pendek, ev tişt rabirdûy bikene pend ku vê carê li hember Bexda bi êk deng biçin û bi êk gotar biçin da ku biçin her çûne bît hindek cihê di veqetiya ji Herêma Kurdistanê awayekê fermî vegerine ser Kurdistanê. Mamosta Cemîl, hindek layen û qebare li goreyî zanyariyê me gefal deng dera dikin nûke. Dibêjinê eger hîn dengê xwe nedane filan layenî dê hîn dê hêta zanîn ka heta dengê xwe daye kê. Bi taybetî ev karta ya ya dengdanê li ber dengderî ya kiriye reşe. Dibêjinê bi rêka vê kartê em dê zanîn ka heta dengê xwe daye kê. Û dengder nokeyek hetiye jêr jêr gefa nanbirînê, gefa derêxistinê ji ser karî, gefa nizanim çi. Ev zanyarî tewegeş ev zanyarî tegeşine ber destê hewe û û wekû wekû lîstek peyama hewe bo dengderî çi ye di vî barî de? Rastiyeke em bên behsê hilbijartinê di berî vê gavê bikin. Her çend ev fesaîlê hemî hatine karînan. Xelkekî dibêjite em dê ratibê te birîn, xelkekî dibêjite ratibê te ji def me têtin, xelkekî dibêjitin ev qelemê di vê carê nayên qelemê serê we kamîreya pê ve, xelkek dibêjitin ser sindoqa kamîreya hê dizayn de dengê xwe daye kê. Û gelek tiştê diyê dine şer'î bikarînan rastî û gelek layanên siyasî ev ev tişte bi xwe kirewî dî ku xelkekî pê bêjin bitirsînîtin û biçî dengê xwe bide te wî layê siyasî. Bes ez xelkê xwe dilniya dikem ku ev hemî ewelen tiştê ne şer'î ne ku ew bikar tînin. Ya duyê xelkê dilniya dikem ku çi tiştek çi tiştek bi vê gotinê nîne yanî bila xelkê piştrast bî çi dengê xwe azade bidetin û çi tirs jî ser nîne û ratibê kesê jî dev kes çilanê siyasî nayêtin hikmetê têtin ne çi hizbeke meaşî dete xelkî ji ev meaşê hemî ji hikmetê tên vîca ez xelkê xwe dilniya dikem ez dibêjim ev tişte nînin bila netirsin bila dengê xwe azad biden bila dengê xwe bi zamîr biden û û bi zanê dengê xwe dene kîş layê wa pê baş. Her kîş layanî siyasî bît yê wa pê baş yê bizan ku dê xizmeta vî miletî ken, dê xizmeta vî Duhokê ken em bêjin, sinorê Duhokê ken. Em dê çawa ev datê di berî vê gavê me gotî bi cihê daxêne em dê çawa wa data bi ser êxîn ku bo ber başî ve bibeyn. Vîca sîvîdar im xelkê me ez dilniya dikem ku ev tişte nîne bila pişt rast bin dengê xwe azade biden û tiştek ji bo vî tiştî nîne. Li ser vê mewzûî Sedoya Mihsin, komîsyon Helbet wekû saziyeka ya bala di her proseka hilbijartina de pêdivî ye ya bêlayan bîtin. Lê guman ya li ser karê komîsyonê hêj bal gelek qebarên siyasî ve. Dîtina te komîsyonê dê rolek hebîtin di di bêjin pîverên deng de dengdanê de yan serxistina vî layanî ser hesaba layanê henê de yan ne yan komîsyon şiyaye pîçekê xweş van mesaîla rizgar ketin. Ez bawer dikim yanî heta nike ne komîsyoner ew dîdî kes pê layan nebûye û diyar e rolê komîsyonê jî ka çawa bûye bo piştgiriya layanekî. Heta nike komîsyonê mixabin neşe rolekî bêlayan bînîtin ku di xizmeta proseseke demokrasî de bîtin û ev îşarete yê di komîsyonê, di ragihandinê, di bangeşê dî ev hemî bo me îşaret in Em dê çawa şên miletekî demokrat bîn? Me çawa bawerî bi ê hevdu qebûlkirinê heye? Me çawa bawerî bi hêza xwe heye? Em ê hêza xwe bêxîne kar? Yanî ku li cihê em kefa bi kar bînîn, cihê em sextekariyê bi kar bînîn, cihê em wê nitîdîş nav beyn, ez bawer dikim em cihê vî ku wextê xwe û ewlê xwe bi kar tînîn, em bi xwe kar bikeyn û em bo dost û dijminên xwe bideyne niyasîn ku em miletekî demokrat în, ku em ê ku du qebûl dikeyn. Em wek kurd ê ku du qebîl dikin da ew bêne Tirkûmana, bêjine Aşûriya û bêjine Erebîdî ku di Herêma Kurdistanê de jî em dê heve jî qebîl keyn. Yanî eve bo me pêngavek e. Heke em li vê rê ku du qebûl nekeyn ew cihê diveqetiyay, ew ê di ku Ereb û Tirkûman û Aşûrî miletê dî lê dijîn, em bi wa îşaretekê bideyînê çunkî em miletekî demokrasî ne ku du qebûl dikin dê heve jî qebûl keyn. Eve hinde sal e zêdetir e heger em ji prosa azadkirina Iraqê dest bikin 2003 hêve heta nûke yanî heke Kurd neşiyabin Îhtîwa a van layana bikin yê te amaje pê kirî dê dê mavê proseka kurd de şên vê vê baweriyê bo çêkin. Ez bawer dikim cih em zanîn cih bo cihî ferq e yanî mesela Mûsilê û Kerkûkê jêk cuda ne yanî em bînin Kerkûkê de pitir baweriya bo neteweyê dî çêbû ku li Mûsilê. Diyar e ve jî girêdayî layanê siyasî ye yanî em bînîn xebata li parêzgehê Kerkûkê û û xelkê dervey Kurda wekî Tirkman, wekî Ereb, wekî layanê dî Ka çawa şahdehê den bû xizmeta wî û bû bi êkçaviya ku ew li Kerkûkê dinêrî lê muxabet aliyê Mûsilê de ew kar nehatiye kirin. Sedoyê Cemîl wekû lîsta 77 giringtirîn ew xal û bername an xal û projên hewelbere ser kar bikin parêzgeha Duhokê de herçend tenûke rêka wan dataya amaje pê kir bes yê ku hewe Pêdivî pê heye an xelkê Duhokê pêdivî pê heye nûke piştî vê proseyê hewel bere çi bikin bo xelkî barabtir? Bi rastî em Yani kîş mecalî de zêdetir dişûl kin? Belê, bi rastî em verê bijîn tiştekî heye muhîm e û tiştekî heye muhîmtir e yanî. Em bo nimûne bêjîn meselen em bijîn borî avê li mehelekî ya şikestî. Yanî ne mumkin e em bêjîn bila bo piştî heyva bêtin. Ev e jiyana xelkî ya ser tiştekî rojane ye yê mihtacin ew dîne. Em giringiyê bideyne projek ji projekî muhîm e û projek muhîmtir ê heye. Mamosta, em ser vê şû dikin. Em şên. Hindek pirsê di gelekê giringê tên Duhokê de ku xelkek gilhê jê diketin bi taybetî di mesela qorxkirina ya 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 zeviyên akincîbûnê de an parçeyên erdî de, kirîn û firotina ya ya parçeyên erdî Duhokê de, vekirina. Kargehekê heker filan kes şirîk nebîtên tê de bi rêja hindeş sedê ew kargehe nahête vekirin yan ev proje ser nagirîtin. Berhingariya ya qorixkirinê ya serdagirtina samanê xelkî bi xwe bi xwe dihîn çawa şên berhingariyê kin? Bi rastî ev e ji cihê daxê em bêjîn ewekî te îşaret pê day meselen em dibêjîn me'meleka mezin heke destê tindeka dane bin vêt ew me'mel serî negirîtan bimkevîtan serkeftinê neyînîtin ev e cihê daxê ne. Em dişên vê dirkê wek Encûmenê Parêzgeha Duhokê em hinde tişte bikeyn ku em bêjîn em çawa vê betalê pêrîn xelk ser bi xwe şol biketin. Em çawa şên kargeha bînine vê dirkê em çawa şên bêjîn em geştûguzariyê bi ser bêxîn. Yanî boçî li Silêmaniyê hejmara kargeha gelek in, ez bar dikim ser astê Iraqê xirekê li Silêmaniyê ji hemiya pitir in. Ser astê yanî hejmara kargehê Silêmaniyê jî li Iraqê hemiya pitir in. Boçî li Silêmaniyê ev hejmara hinda kargeha kewate hejmareka zora kirêkara tê de kar dikin. Kewate hejmareka zora xêzana di mifadar in jê. Kewate bilindkirina astê bijêwiyê xelkî. Boçî li Dihokê ev pêngava nehatiye havêtin eger çi ne? Em hêvîdar în em Encûmenê Parêzgehê vê carê em bo çûne hilbijartina em hez kein pitir kursîka bi dest xwe ve bînîn em mena wê ew e em desthilatê dabeş bikein. Heku xelkekî ji desthilatê vê gavê neyê razî bîtin bila xelkek dengê xwe bide te layekê dî bila tewazinekê bêxite nabeyna vê desthilatê. Em em vê dirkê bêjin Bexda bila desthilatê dabeş biketin. Em bo çi li vê rê dabeş nakein. Heku me desthilat vê rê dabeş kir heke me budce bo xelkî diyar kir şefafiyeta wê û xerckirina wê me bo xelkî diyar kir ez bawerê me ev arîşê dî hemî namînin. Êk çiko yekê dikêşîtin. Ya tiştê girîngtir ew e dest desthilatê em dabeş bikin ew ji hemiyê muhîmtir e ji min ve. Sîstemê yê yê siyasî yê ku her deverekê bi rê ve dibetin an yê hizrî û yê yê her deverekê bi rê ve dibetin çend kartêkirina xwe li ser vê geşekirinê heye ya ya biwarê yê wekî me gotî avakirina kargeha, pêşkêşkirina xizmetguzariya, bilindkirina astê bijêwiyê xelkî heta rêja rêja emrî yanî. Ev ê kar yanî bijin layanê siyasî an hizra ku layanê siyasî ser birêveçîtin kartêkirina xwe heye. Sedsedê ya hey yanî her layanekê desthilat desthilat destî da bîtin yanî heger atafeka ya sirûştî jî çêbîtin her desthilat dê gunehbar bîtin û merem û daxwazê desthilatê bo xizmetkirina deverekê ji bo deverekê geleka diyar û berçav e. Em zanîn Duhok wekî çawa dota ji de te behs kirin di hemî waran de Li piştê ye. Ê ev vedigerîte kê? Vedigerîte wê hizbê, wê desthilatê ew li Duhokê hukmê diket û Duhokê birêve dibetin. Yanî parê Duhokê an jî bijîn parê wê hizbê parekê zêdeyê hey, parêzgehê hey û qaymeqam û mudirnaheyê hey û ragihandina xwe hey, perwerdeya hey û perestgehê tên. Ev hemî rolî dibînin ku xelkî perwerde kin, ev hemî rolî dibînin ku rexnê li desthilatê bikin da ku desthilat berev gavê baş biştin. Lê mixabin Duhok ew tişt nehatiye kirin, desthilatê jî heta nike rê nedaye xelkî, ne xwepêşandan bêne kirin beramberî va kêmasiyê ku di bajarê Duhokê de bêne kirin, ne ku ew azadiya wisa heye ku rojnamegerî bi şêweyekî azad rexnê li desthilatê û kêm û kasabketê li Duhokê. Ev hemû dibîne eger ku li Duhokê ev çavniqandin bête kirin û Duhok bi awayekî pêwîst ne li astê zankoyê, ne li astê birêvebirinê, ne li astê perwerdê ji bajarê dî kêmtir bîtin. Ev bi xwe bû me hemiya cihê rexnê ye. Divêt em hemû wê pisyarê ji xwe bikeyn. Em xelkê Duhokê, xelkê devera Badînan wê pisyarê ji xwe bikeyn. Boçî me se xwe qebîl kiriye Duhok dîmahîk parêzgeh bîtin di hemî waran de. Em hemî Bêdengiya me beramberî vê vê encamî em hemî di gunehbarîn, herêk di rêjeyekê de ka çend çend dest tê de heye bo çareserkirina vê pirsgirê. Layenê siyasî yanî heta nûke boçî hewl nedaye ku ku evî sinorê hene yan vî dîwarê hene perifînin? Me me beranekê behs me behsê. Yê hizrî. Belê. Me beranekê behs kir me behsê îtîfaqa stratejîk kir. Îtîfaqa stratejîk di qonaxekê de hat êm êdî ku tehemulaya ku dibikeyn û gelek tişt çavxilê biniqînîn ji bo tiştê meztir. Lê belê ev rûke qonaxeke dî hat, em êdî ser tiştê hûr jî birawestîn, ser xizmet xizmetguzariya xelkê birawestîn, ser azadiya derbirînê birawestîn, li ser sîstemê perwerdê birawestîn û li ser êk qebûlkirinê birawestîn. Ev e kursî kursî ku dengdana xelkê me dê palpişt bît bo me ku em çend şên ew cihê ku li Silêmaniyê bi rêve bibetin, şê Silêmaniyê li Iraqê bikete pile êk, Heke derfetê bidenê, heke em Duhokê nekêne pile êk, dê rêja ev rêje kêmkasî heyîn bajêrê Duhokê de wek muhafize dê gelek bilindtir lê êt, lê belê ev e nek. Hêza me bi tenê hêza xelkê me, bi dengê xelkê me, hişmendiya xelkê me yê ku ev e serê 20 salayan proses dengdanê didin, heman dengdan dubare dibîtin, encam berew xirabî diçitin. Em vê gaznê ji xwe jî dikeyn û ji xelkê xwe jî dikeyn. Bila hindek dest xwe dane ser wijdana xwe, em bi êk deng ku dihokê berew astekê dî bibeyn. Erkê hewe birêz wekû endamên civata nûneran her çend eger bêjin parêzgeha Dihokê de wekû lîsta hewe 77 neşiya rêja here zora ya kursiyên civatê dest xwe vebîntin bes erkekê gelekê giran dikevîte ser milê hewe ne wekî pêşîn û ke bo nimûne hindek layen xwe bi kêmîne zanî û bêdeng bûn. Divêt hîn beramber bêjin layenê deselat hindek karî bikin, hindek berevaniyê ji mafê xelkê bikin. Hewe ew bîroke heye ku hîn dê çawa bine layenekê berhingar û yê berevanîker ji mafê xelkî? Ez şerê didime axivina Kak Mehsinî, gotî xelk azad nîne, xelk rexne nake, xelk naaxivîtin. Ez vê tirkê dibêjim rast e. Xelk taxivît, bes xelk mala xwe taxivît. Xelk teksê de taxivît. Xelk çêxanê taxivît. Bes bi xwe taxivin. Gazinda dikin. Dibêjin dihok ya pêşkeftî nîne. Dibêjin dihokê mişkîleyê teyn. Dibêjin dihok sernegirîtin. Dibêjin dihok ya feqîr e. Hemiya mişkîleyê teyn. Bes ew kak Mehsînî gotî eceben em bêjin carekê heko bêjin mizaharek hatiye ser şarê gotî ev tişt em qebîl nakeyn. Em bi zivrî nevê dirkê dikeyne siçêt xelkî. Em dikeyne siçêt xelkê dihokê am, bi şêwekî am. Heke xelkê dihokê dizanîtin, neyê razî ye. Baş e layenê siyasî yê diyê heyîn. Xelkekî diyê heyî xwe hilbijartî. Dengê xwe bide tewazinekê çêke. Tewazinekê çêke û paşî wê gavê gazinda ji xelkê bike bije hew bi me çi nekir. Baş e berêz, tu zanî xelkê asayî reng e bitirsît, reng e her êk bîştin bila yêdî biket. Bes li vêrê wekû wekû têbînî. Min ew pisyara ji Seydayê Mihsin jî kir. Layenê siyasî hewla şikandina vî dîwarê hizrî nedaye an vê vî dîwarê tirsê nedaye. Bo nimûne hîn wekû Êketî Niştîmanê Kurdistan. Ev e mawê ji 2005 û heta nû keyne di vê yekê de. Yek xwepêşandan rêkxistinê tewa pê re bûyne. Yek xwepêşandan rêkxistinê êk girt û pê re bûyne. Yek xwepêşandan vêtin layenê siyasî an an yanî rêkxistûkek hebîtin xelkekî kom veketeve li ser babetekê mueyen bêjitê kerem kin dibişine ser cadê evî tiştî em qebîl nekeyn. Bi rastî ew tifaqa stratejî ye wek Kak Mehsînî gotî heta hedekî û bo wextekî belkî hindek kêşe meselen çareser kirin. Bes bêjim me vê gavê dibêjim ew wext nema. Heke xelk tirsît xelk bila netirsîtin. Xelk çi tirsîtin? Axir xelkê pêdivî wekî min got de xelkê pêdivî wêrê ye ku bihête rêkxistin. Seydoyê Mehsin dê çawa ev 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 nerazîbûna taksiyê de ya mehelê helaqî ve ya mal ve ya ser cadê ev nerazîbûna dê çawa hête hête komvekirin û û hête hête tewcîhkirin? Ez bar dikim bo rakirina xelkî û bi ku bên daxwaza daxwaza mafê xwe bikin û tu wêrekî bide xelkê xwe ragihandin pilayekê dibînîtin û dam û dezgehê dî sazî di rêkxirawêt medenî û rewşenbîr û perestgeh hem û ku gele ol vêrê hene perestgeh rolekî dibînin perwerde rolê dibînin eger ew rike layenek meselê perestgeha ser zal bibîtin û meselê perwerdê û divêtin layedît ragihandinê de çike ragihandin sinora nanyasî televizyon çêtin bê sinor li hemî cihê de derbas bîtin berhindê ew rike rolê Facebookê rolê ragihandinê rolê nivîskara û Êketî Nîştîman Kurdistanê ji wê qonaxê derbas bîtin ê ku êdî li vêrê tenê wekî guhdarek bîtin. Dibêtin Êketî rolekî aktîf hebîtin, bi awayekî eqlanî, bi awayekî diplomasî, bi rêkê milmilanê ku bajarê Duhokê jî bajarê me ye, em bajarê xwe bera pêş beyn, em xelkê vî bajarî ne, Kurdistan hemî milkê me ye, bes bo min xweştir e wek mirovek xelkê Duhokê, Duhokê jî pêş bikevîtin, xewnê me hemiya ye û xebata me hemiya ye û ez dibêjime bajarê Duhokê êdî Facebooka peyda bûy, gelek kenalê gihandinê peyda bûyn, êdî ew tirs û kabûs ê me, ew fobiya me me jî xwe da çêkirî, ew mesela fobiya nema û em bêjin em bînin jî Duhokê de hêdî hêdî deng peyda dibin û cew hêdî hêdî an keş û hewa berew keşekê demokrasîtir çîtin, desthilat bixwazî an nexwazît rewş di berew hindê çîtin û ez hêvîdar im dengdana xelkê me de ev e bîte palpiştiyek bo wî layenê ev e hinde sal e desthilatê li vêrê diketin û xizmeta xelkî nekirî, ew bi dengê xelkî dê weketin ku ragihandine layenê ji derveyî desthilata Duhokê pitir piştbestin bête kirin û pitir piştgirî bête kirin bo çareserkirina wekî demokrasiya ew ê ku bajarê Duhokê dewr û derve heye. Mamosta me li pêşînoka amaje kire mesela qorixkirina ya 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 bêjin jêderên aborî bi taybetî. Ê ku bûye sedem heta nûke kargeh li vê derkê ne peyda bin, projeyên mezin peyda nebin, dest bi serdagirtina zeviya û projeyên akircîbûnê hemiya ku ev layana heke dest an filan kesî dest dikir dana bîtin nehête wî dikirin nehête cih înan. Zêdebarî wê nav parêzgeha Duhokê bi xwe jî da wesaya diyar e ku çend kêrgehekê di nifteyê de heyîn hît hatine danan li çendîn cara xelkê me hewilda ku ku dengê xwe bilind biketin ew mutezerer in, aqarî wî hatiye dagîrkirin, yê mifadar nîne ji va kêlgehê di neftê, kaniya wî pîç bû, rîbarê wî hişik bû, zeviya wî hişik bû û kes xwe lê nakete xwe dan. Ev e bo kê vedigerîte eve eve ne ne erkê encûmenê di parêzgeha ye bo heta nû ke bo nimûne civata parêzgehê eve nekiriye û di ayîndeyê de hîndêşên çi ken bo vî xelkî? Bêguman eve tiştekê tiştekê dirist e ew diye me çi şik serî ne eve Karekê pêtivî ye ku encûmen pê rabîtin. Her çende heta vê gavê pê nerabûye, em jî wek encûmen vê carê em hewl bidin ku aktîvtir bit, ku fealtir bîtin, ku em vî şûlî bikeyn, ku em xelkê mutezerir ji va mesela qerebû bikin bi pişkilekê dadperwerî, edalet. Ya duwê jî em tiştekî dî bêjin, meselê neftê û ma neftê û bîra û ma bîra ya duwê em tiştekî bikeyn bo vî bajêrî, ev bajêrê mutezerir e, wextê ev bîrê neftê li vêrê têne kolin, bi tekîd ev xelke pitir mutezerir e ji xelkekî menteqaka bîreka neftê lê ne, bi meselê jîngehê û va tişta. Lazim e tiştek bo va jî bête danan. Ez hêvîdar im ev encûmene wekî min berê vê gavê jî gotî yê aktîv bîtin û wek grûp, wek birayane, wek xelkê Duhokê pêk ve hemî şûl kin ku em vê kêşeyê jî çareser bikin. Te di bernameyê xwe de em amaje pê kirî, amaje kire wê dirkê ku êketî ya hevranîne digel siyaseta neftê evan û ket ji layê partî ve tête meşandin. Bo qonaxa bihêtin de dê êketiyê siyaseteka taybet hebîtin yan dê her servîs tayîrî birêve çin? Yanî eger partî takrew serederiyê digel dahatiyê yanî saman û sirûşê di Kurdistanê biketin, piştrast êketî digel wê li bê boçûnê nabîtin û dê êketî helwêst jî hebîtin. Çunkî heger saman û sirûştê Kurdistanê û wê Iraqê bi awayekê tendurist bête balavekirin, dê xelkê me hemî mifadar bî ji wê wî saman û sirûştî. Yanî heke em bênîn Bexda, Heger em hatîn me du me du rêkî tên yanî sîstemê federalî de me du jêderê tên ku bi bajarê xwe pêş bêxîn. Êk, desthilata lokalî bi rêka federalîta lokalî xizmeta bajarê bête kirin. Ya dî, em çawa şên li Bexda endam perlemanê dime di Bexda mesela çêkirina sikilêt mezin e, mesela çêkirina ewtoban e, mesela çêkirina rêkê trenê ye, mesela pêşxistina geşt û guzarî bi awayekê cîhanî bîtin. Çimkî wextê em bêjin Duhok di Iraqê de yanî bêjin geşt û guzar, ev geşt û guzara û ev sikilêt mezin û ev ewtobane û ev rêkê trêna ku ji bajarekî ji deverekî bo derekî ev e hindek ji we dikeve ser milê senterî Bexda jî hindek dikeve ser milê vêrê jî. Bije êkê ti nîştîman peyrew peyama xwe da bo Bexda ev tişt hemî li ber çav girtîne ku em bînne jiyanê ez hêvîdar im partî jî piştî va hilbijartina Bête ser wî xetî ku xetekê hevra jiyan, saman û sirûştê Kurdistanê bo hemî hevwelatiya bîtin û kesek xwe nekete birayê mezin ku her tiştek bo wî bîtin û yê dî nebîtin. Heger ew birayet mezin jî bin vê bi çavekê dî li xelkê dî binêrin ku xwe diyar ken ew birayet mezin in dabeşkirinê û di jiyanê jî de û çavdêrî xelkê dî jî bikin. Di dirûşmê serekî yê yê lîsta ya 266 yan cêbecêkirina destûrî yan konfederalî. Ev her du yan e. Çi watayekê didin? Ez bawer dikim ya yanek yanek tune heye yanî cihînana destûrî yan konfederalî. Yanî her bine du. Bine du be wate yanî eger hat ev bêhna bêhna gefekê jê têt. Yanî di siyasetê de û di milmilanê de gef Tiştekî gelek normal e. Çimkî siyasetê de buş buş ê ku dibirnê ye. Yanî buş ê ku dibirnê ye mabeyna milmilanê de û di encam de bo xizmeta xelkî ye. Bexda ev e çend sal derbas bûn ser cihbecikirina cihê di veqetiyayî û madê 140 û ew meselê diyê yê leşkerî û xalê dî yê ku ew derfetê karî û derfetê xwendina bilind û meselê tenduristî de ev e hemî eger hat û distûr awayekî dirist bite Kar înan di mesela neft û gaz bît, mesela gelek tiştê dî samanê sirûştî bîtin û derfetê dî yê ku meselê xwendinê bilind in, fêrbûna zimanan e, ev ê bina sal çûyî ve ye, mesela gencan, mesela jinan, ev hemî girêdayî destûr ye ke destûr bi awayê dirist bête bi cih înan êdî dê kêşên Iraqê hemî çareser bin. Eger neyê tevkarînan divêtin Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan bi taybet û Kurd bi giştî beramberî Bexda seqfekê zemenî danin, bêjin eger hûn va kara neken dê me helwîstekê dî hebît, helwîstekê ciddî ku da Iraq xwe jî ji vê yariya siyasî derkevîtin. Wekû Mihsin Osman, wekû rewşenbîr, tu bawer dikey ev tiştê te amaje pê kirî destûrî da? Yanî dê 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 layê mêşkekê dayexistî ve yan yê yê xêlekî ve hête peyrewkirin û cibecîkirin. Hizra min ji Habîl û Qabîl heta nûke maf tête standin nayête dan. Divêt em mafê xwe bistînin. Axir ew destûr ew destûr yê Iraqê hemiyê ye ne yê ne yê deverekê tune ye. Yanî di Rojhelata Navîn de em zanîn yanî wextê destûr û hilbijartin têne kirin pitir şiklekî ewdekî formî ye. Axa di Rojhelata Navîn de hêz yanî wekî Nietzsche dibêjtin hêz û hez. Me hez û hêz hemî çav dest ve tên. Ji ber hindê jî mafê me dêne standin bes nayêne dan. Standina mafê standina mafê me jî girêdayî hevgirtina gotara me ye û dengê me ye bo wêrê. Çi ciyawazî di navbera vê vê helwîstê hewe yê Yekîtî Niştîmanî an durişmê hewe yan yanî cêbecêkirina destûrî yan konfederalî û û û helwîstekê dî bêjtin em dê dewletê ragihînî. Yani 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 ya ya asan e tu tu behsê konfederaliyê di vê qonaxê de bikey û te çi mîkanizmek vê heta tu konfederaliyê ragihînî? Yani mîkanizm bo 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 ragihandina konfederaliyetê mesela aborî li ber dest e, mesela hêz li ber dest e, mesela ragihandin li ber dest e, mesela dost ku me gelek dost bi rêka kargehê biyanî li vêre hatine kirin, bi rêka konsolosî hatine kirin, bi rêka hebûna firokxana, Rêka teknolojiya ku dinya bûye gundek, ewrokê her tiştê berdest e ku em beramberî Bexda anî rex di hemî hêlan de rewşa me çiya Bexda me got heke dadperwerî hebîtin ew aboriyê diêtin mesela azadiyê mesela hemî tiştê me ji Bexda berdestir e anî rewşa me ji rewşa Elawî baştir e heke me gotareke hevgirtin hebîtin em wî demî şên konfederaletê jî çêkein lê belê li vêrê pirsek tête gorê ew jî wextê em dibêjin dewleta kurdî mebesta me sinor heta kîrê ne. Heke em em Herêma Kurdistanê. Çimkî dewlet û konfederaliyet tiştekî cuda ne. Dewlet tiştekî gelekî daberiye, konfederaliyet tiştekî tu şê evro konfederaliyet ke tu şê konfederaliyet xwe sibehî betal ke. Yanî konfederaliyet bo wext e bo tiştekî berwext e. Lê dewlet tiştekî daîmî. Konfederalî wekî ez hem heke ez xelet nebim bêjin lêkdana yan yan pêkve girêdana du welata ye bi şêweyekî arezûmendane ye yan heza her du welata. Nûke te çi welat nînin ku de tu bêjî Iraqê edê gel te bi arezûmendane jî. Nûke tu yê çarçoveya dewletekê de destûrî de te îqrar ya kirî ku vê dirgê parçeke ji Iraqê ye. Yanî di hêla di hêla qanûnî an di hêla nefermî de em beşek in ji Iraqê. Lê bi prosesa jiyanê biryar û û pêrabûnê di me de û seredan û hatin û çûn û digel Emrîka û digel Ewropa hatin û çûn, serederî digel me tête kirin wek dewleteke serbixwe yanî wekî wekî kiyanekî serbixwe digel me tête kirin. Yanî hem ji hêla şandê di resmî di dinya têne vêrê û em têne gazî kirin bo ji derve, hem ji mesela leşkerî ve û hem ji mesela samin û siruştî ve û ji heme gelek layan ve em wekî dewletek tête teamul kirin digel me. Û em wekî dewlet jî teamulê digel xwe dikin lê belê bes awayê resmî, fermî de ew nehate kirin bes hêla jiyanê de ew heye. Dê bi kurtî bersiva vê pirsyara min de Seydayê Cemîl çend biradaran pêşî nûkejîk daye xuyakirin bo me ku hejmareke here zor a gundê devera Badînan an parêzgeha Duhokê her piştî serhildana heta nûke mayîne çûl ji sedema ku ew devere bûyîne deverên yên yên eskerî çi li jêr destê PKK çi me eskerê Tirka tê de çi her egereke hebîtin Ne bi erkê civata parêzgehê ye ku ku karî bo hindê biketin ev devere careka dî hekeriya dirist bî bijîn bihêne rizgarkirin ve û bihêne avedankirin. Tekîd ew ji karê wê ye û înşellah dest me ve bêtin ku em ser kar bikeyn û em edî deyne xelkê ku em ser bi şolî bikeyn hindî jiyanê me hebin em ser şol bikeyn ku em vê nehêlin. Leşkerê Tirkî di vê dirkê de Parlemana Iraqê de Çi çi desthilat heye Parlemana Iraqê ku vî leşkerî ji vê dikê derbixînin ku ya bû daxwaza xelkekî? Me beranekî behsê xwe kir ku em wek kiyanekî serbixwe reftarê dikeyn. Ya diyar e leşkerê Iraqê, leşkerê Tirkiye bo hatiye vêrê û kîş layanî îna vêrê û bo çi meremî îna vêrê. Û ew layanî ev leşkerê Tirkiye îna vêrê jî heta nûke yê baca xwe dest serhindê ku îna navêrê. Wek meseleke qanûnî Iraq divê tu çareser ket. Çunkî heta nûkî em tê mesela qanûnî û fermî de em dewletek în. Sinûrê sinûrê ji Zaxo heta Besra êk dewlet e. Lê di hêla jiyanê de em reftarê dikeyn û em desthilatê dikeyn û em biryarê dideyn. Ji ber hindî divêt Kurd vêrê de û Bexda jî xwe yekla biket. Heker em dewlet an konfederalet în, divêt em sinûrê xwe destnîşan keyn û em dewlet yanî edaleta yanî dadperweriya civakî. Dadperweriya civakî, Jean-Jacques Rousseau Şoreşa Fransa, heta nûke mercekê dewletê dadperwerî ye. Eger dadperwerî nebîtin dewlet nayête ragihandin. Eger me dadperwerî kir, dê dewlet ête ragihandin, konfederaliyet jî dê çêbîtin û ew esker jî wêrê namîntin û em dê ser malikî yan jî dost û dijminêt xwe dê bi wa diyar kein ku me merc û hez û şiyanê tein dewletê û konfederaliyetê li vêrê çêkein Lê belê girêdayî hindê ye kat mebesta me û di mejiyê me de yanî dewlet mejî de paş dite di axê de. Heke dewlet mejiyê me de hate avakirin dê piştî hingî derbazî erdê jiyanê kê. Seydayê Cemîl di mahîk peyva te an di mahîk gotina te di vê xelekê de bû dengderî û bû bînerî. Ez hêvîdar im ji xelkê Duhokê û sinorê parêzgeha Duhokê ez careka dî dê tekîd kem ser vê kelîmeya ku ez bijim Duhok sinorê parêzgeha Duhokê li ser xwe bin û dengê xwe bi azadane biden û bi zamîr biden û puşdan biden berî ku gavê min gotî wextê serê xwe danine ser balîfkê rehet bin vin zanin wa dengê xwe da kê û da kîş layî û da kîş kandîdî. Ez hêvîdar im ev hilbijartine bi ser bilindayî bi serferazî bi rê ve biçin heta dumayîkê bi aramî û bo xelkekî diyar kein em bizanîn hilbijartin çi ne û beşber hindê hilbijartinê dikirîn. Peyva dumahiyê dibû te ez tehdîd kem. Hindek hindek rapirsî wesa dane xuyakirin ku Yeketî Niştîmanî di vê xula hilbijartinan de dê careka dî astê xwe bilind keteve, dihête pêşiyê bîde hêzeka serekîtir. Ev e çi binema li ser çi binema hatiye avakirin û û tu şêy yanî bijîn pişt bestiyê van rapirsiya bikey û bêjiye deng derê ku fi'len ê ketî careka dî dê bi hêztir hête gorapanê de. Yanî ez vê axivtinê ne bo bo propaganda dibêjim. Rewşa êketiyê temî hêle dawa baş e û êketî dê berew pêş dîtin û di vî bajarê Duhokê de û di vê başûrê Kurdistanê de çawa li Fransa 68ê genca şoreşek kir, Ez wisa yê geşbîn im ku di vî bajêrê, di vê herêmê de genc dê şoreşekê ken, bi rêka dengdanê dixwe, me gencekî hişmendê hey, gencekî eqilmendê hey ku zanî dengê xwe bidete kê û eger hat û êketî çavdêriya we biketin û helwîst hebin, dê êketî gula êketî gelek caran geştir dibîtin. Li Dumahiyê zor spas bo rêzdar Muhsin Osman, kandîdê jimara yek li ser lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Parlemanê Iraqê, spas bo berêz Cemîl Celal Ebdulqadir Duhokî, Kandîdê jimara yek li ser lîsta jimara 77 bo Civata Parêzgeha Duhokê bi navê xwe û bi navê hewe spasiya we dikin careka dî heta dîdareka dî her dest xweş Seyda. Spas. Spas.